Hûn dixwazin bizanibin çiqas penaber hîn Sûriyê li dinyayê belav bûne, li ku derê belav bûne, li ku derê hene. Di manşeta vîdeola me de jî hûn dibînin penaberên Sûriyê li cîhanê. Em ê li ser belavbûn û hejmara wan penaberên Sûrî biaxivin. Ji xwe piştî krîza Sûriyê, piştî yanî 2011 êdî pêla koçberî û penaberiyê ji Sûriyê dest pê kir û heta niha jî berdewam dike ranewestiyaye. Yanî eger rê were vekirin bawer bikin dibe ku 60% xelkê Sûriyê derkevin derve yanî nemînin. Ji ber ku welatekî di nava krîzê de dijî. Penaberên Sûriyê li cîhanê li 126 welatên cîhanê belav bûne. Hesab bikin ji xwe re. 126 welatên cîhanê niha tu biçî kijan welatî ji wan tî yekî Sûrî yan jî hejmarekê ji Sûriyan li wan deran bibînî. Ji welatên derdora Sûriyê heta Ewropa bigirin, heta Amerîka, heta Kanada, heta Avustralya, heta bi Efrîqya çûne xelkê Sûrî. Riyên cuda cuda jî dane ber xwe û xwe gihandine wan welatan. Mixabin gelek ji wan di deryayê de xeniqîne. Bi taybetî jî di deryaya Îce de ya di navbera Tirkiye û Yonanê de heta niha gelek di bin wê avê de wendayî jî hene. Gelek kes wenda bûne. Ka bi min re binêrin çiqas kes çend hejmar hejmara wan çiqas yên ku li derveyî Sûrî bûne penaber 6 milyon û 600 hezar kes ev yên ku derketine derveyî Sûrî lê nêzikî 6 milyon kes jî ji welatiyên Sûrî di nava sînorê Sûriyê de koçber in. Belê li gorî rêjeya penaberiyê li cîhanê rêjeya penaberên Sûriyê hûn zanin çiqas e? 8.25 reqemeke gelekî bilind e bêguman. Yani ji her serê her 10 kesan li cîhanê yên ku bûne penaber yek ji wan Sûriye. 8.25 yani ji welatê yekem e li dinyayê ku rêjeya penaberiyê lê zêde ye yanî ku ji welatê xwe derketine derve bûne penaber. Penaberên Sûriyê 84% ji wan li welatên cîran dijîn. Yani welatên cîranên Sûriyê. Çend welatên cîranên Sûriyê hene? Tirkiye yek ji wan welatan ku rêjeya herî mezin ya penaberên Sûriyê, koçberên Sûriyê li wê derê ne. Rêjeya wan jî yan jî hejmara wan penaberên Sûriyê ku li Tirkiyê dimînin 3 milyon û 600 hezar kes in. Gelek e. Tirkiye jî her demê vê reqemê yanî 3 milyon û 600 hezar kes li dijî Ewropa weke kerteke dextê bi kar tîne. Aşkere Serokkomarê Tirkiye ji Ewropa re dibêje eger tu problema ji min re çê bikî ez ê nêzikî 4 milyon Sûrî berdim te. Ev jî gotina berdim te bû problemeke gelekî cidî bû krîzeke cidî di navbera Tirkiye û Ewropa de bi nav kir. Got ez ê berdim te. Yani nêzikî 4 milyon Sûrî ez ê berdim te. Ji Ewropiyan re got. Welatê din Lubnan e ku ew jî sînorê li sînorê Sûriye li ser sînorê Sûriye li wir jî nêzikî 910 hezar penaber dimînin rewşa wan bi rastî gelekî xerab e. Di vê demê di vê dema dawî de problem di navbera wan û Lubnaniyan de derket û heta xelkê Lubnanê derketine xwepêşandanan û gotin bira Sûrî vegerne welatê xwe. Welatê din ku xelkê Sûrî lê dimînin Urdun e li wê derê jî bêhtirî nîv milyona kes lê dimînin yanî bi reqem ji we re bêjim 654,700 penaberê Sûriyê li wê derê hene. Vir jî heye Başûrê Kurdistanê li vê derê jî reqema ne kêm e em dibêjin Sûrî resmî Sûrî ne welatiyên Sûrî ne lê Kurd in. 96% 97%ên wan Kurd in li Başûrê Kurdistanê jî 240 hezar xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dimînin. Misir jî heye, li Misir jî reqemeke ne kêm li wê derê. Li Misirê jî 129,200 kesên Sûrî li wê derê koçber in. Rewşa herî baş ya li Almanya heye, hûn Almanya jî dimînin. Li Almanya jî 700 hezar yani 780 hezar reqem bi vir şaşa tê nivîsandin. 780 hezar xelkê Sûrî li Almanya dimîne. Werim ji we re behsa rewşa li welatên din jî hene. Li vê derê li Swêdê 113,400 kes dimînin. Li Nemsa 50,000 kes, li Amerîka 110,000 kesên Sûrî hene yani Amerîkaya, Kanadaya hinek ji wan çûne. Amerîka Latînî yanî li wan deran rêjeyeke ne kêm ya Sûriyan heye. Rewşa herî baş, vê ji we re bêjim ev ji bo we dibe ku gelekî girîng be, rewşa herî baş ya penaberên Sûriyê li Ewropayê. Mirov rast bêje, ûjdan heye. Li wir jiyana wan di hemû warî de hatiye garantîkirin. Yanî çi di warê kar de, çi di warê emanet û emniyetê de, çi di warê xwendinê de, mesela xwendin li Ewropa belaş e. Tu dikarî bibî profesor jî. Rê li pêşiya te vekiriye, tenê ji te tê xwestin tu bixwînî. Xwendin jî li wê derê belaş e. Tenduristî belaş e. Tu nexweş bikevî, bira 15 20 milyon dolar li te biçin, dewlet dide. Yanî te hatiye sîgortekirin, temînata te ya sehî hemû li ser dewletê ye. Ji ber vê yekê jî piraniya xelkên ku ji Sûriyê derdikevin dixwazin xwe bigihînin Ewropa. Lê çûna Ewropa jî weke berê ne rehet e. Yanî tu nikarî ji ji bajarekî mesela weke Kobanê ez weke nimûne bidim tu lêxî werî vê derê bibêjî ez ê ji vir herim Tirkiyê ji Tirkiyê derbasî Yunanê bibim ji Yunanê biçim welatekî din yên Ewropa vê serê xwe bavêje. Yani ev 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 gelekî ne ewqas rehet e.